چونکی تاقا حضوریات باتمانه هسپک بو جمیج و کشتی دناو دموشا تتونه ده دستین پیوکی او کشکن دلال دگریان لخو نافر او خمکا سور گازی در دورت کرد پشتی هری بار بهنا پرا چمی گنی بسر سیوان هی و کولان ده گورکی ده وشارتی زاروک بو خلای مزند بود او ده پولیس خانه یا اون نیسانی کر دوش دکرن بو برخی دایک سال 1984 تاخا حضور یال باتمان مایه جسر ساله که بری ما چی روح جه آوا آفرانگی پیره ملکه بدنگه که گوپاله کی دی بیجه سترانا کتیان ایدی رک me hamiyane dasmi denge şikestino fincanaka şikesti. Meshafên bi xuya diliyan qalin bûyî feqiyên navxizrav li dor İmam Xatîbê ji bîrkirin raketiye li ser piştî. Em kotî û ketiyên li der ne nameyek de ji çiyê nemekele heye li ser rûya erdê. Tirên pîşenga dikeşin ji şer heya êvarê kurê şêx کرێ دەرەنکەتینا کۆلانên me û avtîna tankan e li ser bulvar. Sal 1984 li tanga taxa huzurê Albatmanê çûk li ber bahozê bi baskên Qerimî awrên derbelaş li ser şibakê wek behîvan li mirovî dinêrin zarokên sermezin bi cilkên xakê. Paşnavê hemû hebis bîniyan çelik û polat. Mêweyên petiyayî û halo li ser banan şûna din sûbenî û siya kuştiyan te digot golek dirije bi ser golek. Wek yekî li giravê mezin bûyî min her av dît li dora xwe. Erevokên debarê teq û rek çekên li hewşan veşartî bû heyfê xweber keysê xweş dikirin tevr û tebax û min dest bi nivîsandina bîrhatinê bas kir. Sal 1984 li tefa huzurê Albatmanê halê me netihayî. Ne pîl hebûn bo radyoyên ji hecê hatî ne şîremeş ne mêkevên qaqeba û tirşa simak. Qirka goristanê vekirî wek gazek. Ax bi devar çexwînî. Fîşeng har, bulvar har, polîsxane har, ji kolanê vedikişe dengê kapokan. Xizanî bi libanî sikê û nanê ziwa du pişk û mar û mişk digerin li nav nivînan. Sal 1984 li texa huzurê Albatmanê min nedizanî ez ê bême vî ömrî. Wêrek ban kuştin hebû, tirsek ban xayîntî. Min digot basî min e jiyan. Lê piştî ramusanekî. Min dixwast ji jineka sîngînek re bibêjim te efû nakim min herî zêde ji te hez kir çi.